Belê bînerên hêja, niha navê skêça me ya ku di rêzê de ye çikûs e. Em ê bi hev re binêrin bê ka çi çikûs e û çikûsî tiştekî çawa ye. Dema we xweş be. Keyo! Hela telefon, ronaya telefona xwe vêxe keyo. Ay hadi ha zatim zatim. Ha bazı işte pêxim bisa. Ha Keyo. hay hadi. Ha jor da bigire. Ha me girti hadi. Piçekî aliyê rast. Rast e. Ha. Ke piçekî din. He. Piçekî din jî. He. Piçekî jî jêr da jêr da. He. Ha bes bes. Ah. Ya Xwedê rihê te bistîne. Hewara min ji Xwedê kezeba te devê te re bê. Tu feş bî nav nivînê da. Na. Ya de tu va qanifra li bavê min dikê tu ji bo çi pêr zewcî? Ya kurê min. Rojekî ji min re gotin me îşev şerbeta te vexwar. Walla ya de ê min got şerbeta min jî vexwartba, lezewa min jî vexwartba ne min nedikir. Îja berê me nedipirsiyan, nedipirsiyan. Saat. Hay lo, ev çi ye kur dîsa tu ev lampe pê xistiye? Bana neşkîste û zozanê ya. Xêra xwe tê ye. Ez ji hundir û derdikevim lampa pê tê xin û eletrîka pê tê xin, telefona pê tê xin, nizanim çi dikin. Ha ji were telefona we. Hûn nizanin ku fatora eletrîkê çi qas tê? Ne wextê şerzavê xilas bibe hûn mecbûr in Pilîzê dagirin na neşkî ji xwe ye. Erê ya bo, tu derdikeve derve tu şertêlê jê dixê dixê berîka xwe de. Eye feqîra ciya min saetekê tayê wê û derziya wê destê wê de ye got tayê xwe di derziyê vera kê. Nabînê feqîrê me bere çi bikê? Ez niha cîranan re bêjim mêrê min şaltêr dixe bêrîka xwe û derdikeve derve ji min bawer nakin. Ê bêje tu derewa dikî. Rast e. Îja rast e. He. Kew. Hadi. Rab wêneyê şaltêrê bikişîne, bavêje înternetê, bila bavê te ji rezîl bê em ji rezîl bê. Xwedê tu rast bêje ya di kazî sen ez dikişim her. Hoş. Were kuro were were. Yaho kuro gidî ne ev halê vî malê nizanin. Xirab bûbû xirab bûbû. Ez vês bi mijê kir, bi biriyek ba temîrcî min çê kiriye maniya. Here kuro here. Here wê şaltêrê lê bida. Lê belê zêde elektrîka veneke ha di du yek tenê yek. Ya Zozan xanim hinek min fehm dike qurbana çavê te. Git. Çok xweş bû. Keyo! Were yekî te ez anim na te fêlê. Ha baba xêra Xwedê ye. Ev qas hêsan te dît? Ev qas hêsan. Sê saet ez ta derziyê ra dikim. Karek min nekiriye ka hemû karê min mane. Ax, ax, wila bi xwe malik li min xwe xirab. Sibeha Xwedê ve ez çûme înşaatê, ez bi teneka xercê ser milê xwe ez vale dikim. Wellahî ez pê re negihatime ku ez çayekî jî vexwim. Lê xwezî ji xêra Xwedê re aniha çaydanek çayê ahal û tije çaqaçax û têrdem hebana. Min têr vexwarana û ez ê hingê rehet bibama. Îja te got çay. Ev 20 sal e cara yekem tu tiştekî dixwazî. Ez ê niha çayeke bi dem çêkim. Em ê bi hev re wek malbatê ça vexwe. Na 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 Zozan xan. Wê were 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 hewce nake. Wê ma mişterek o. Ji xwe wextê ez hatîm Beşîro gote min got wellahî heta tu newê ez çay bej te venaxwim. Û ya di doma min çima çaya xwe bêxine xisar zane kêlwa çayê çûye çi qasî û ew enflasyon meflasyon bilind bûye nizanim çûye çi qasî haya we jê nîne. Ya li halê pora min mezîne ya dê. Ya tu pora min dibînî bê çi jê hatiye ya. Ka jê re bêje ber pere re bidê min zer me ber ber pora xwe jê kim. Hadî! Ha? Hine pere bide kêyo bila here porê xwe çêke. Hadi. Heram bê wellahî billehî tillehî qurûşek pere bi min re nîne. Erê wella û ya di diwa ma ez mirî me di vê di vê malê de Xuda ji te razî. Ez ê porayê biqusênim ez. Erê ya bo tu ji ku zanê porê jê kê? Mezine ez moka kûçikê fîno pora min hemû nav hevdû ketê ji bona Xwedê yaw. Qey gote berê temam em zarok bûn te pora me jê dikir te derence jî dixistine de me tiştek nedigot. Ê lê niha kê ez ciwan bûme ya bû ez bûme xort hevalê me hemû diçine ber ber pora xwe jê dikin fon dikin û ez te re bêjim maskê di rûyê xwe dikin. Ya me qey gote 10 lîraya bidê min ez her me ber ber derdora pora xwe jê kim ê çi bê? Çi? 5 lîre? Lan kel kure kerê, 5 lîre zane çi qas pere ye. Berê gundek em diçûn, me ihtiyaciyê xwe, serê xwe, pora xwe hemî me diqusand û yê mayî jî me li dêwbavê xwe me divegerandin. Îca 5 sê lîre ha! Haştere! Haştere! Haştere lîrek? Serê xwe bixusêne û here dikanê ji xwe re tişta jî bikire û yê mayî jî bêne li min vegerîne. Îja ew ê lîrayek çi bistîne çi bihêle hatî. Sê cara bira agir dilê te bikeve hatî. Na na bila pênc cara agir dilê te bikeve. Bila deh cara agir bi dilê te bikeve. Herê Zozan xanim hema tu bihêj mêra. Zanê deh cara ku hûn agir bi min bêxin ne tonek êzing têrê nake. Zanê tona êzinga bi çi qasî ye he? Têra wan êzingan belkî em jî piçekî germ bûna. Em serma şewitîn şewitîn. Ya yeqîniya te ji Xwedê. Lîrek daye min dibê pê here berber pora xwe jêke. Were tikanê nizam çi bikire pê bixwe û pê here yanî fêd neke bê pê here tehtîlê jî bike. Yaw ev ev bavê min bi xeletî zêrek neda bê min. Ez bêhim ev ne lîrek e. Belkî zêrek da bê min bi xeletî. Çi kalê me zenin? Terbiyesiz heneke xwe min dikê. Ez ê ez ê serê min tevdî hev neke wellahî ez ê te bidime ber zîla. Reb here ba mala cîranê me Ramazano heye. Ê. Bêje bavê min gelek silav te kirine. Gotiye ji kerema xwe re bila wê meqesa xwe ji me re bişiyênî kurê. Her. Yaw ez zanim ay navê meqesê ne ji xêrê re. Yaw tu biyan bike ya bo bela xwe ji min veke. Bere pora Mûsa min ê. Ne tu jêke û ne bere ber ber jêkê. Kuro rabe ser xwe here, serê min tevlî hev neke û lê be û ez ê werim ez ê te hûleyê re bikim ha. Rabe! Wilo yan yan lim lim nemezin ha. Hadî. Lawê me êdî bûye xort, ji ber xwe fedî dike. Îja tu ku zanî poran çêkir. Tê lawik biherimînî. Yaw ji boy Xwedê, ji boy ku deqen ez wî qayîl bikim hat zanê berber bi çi qasî min pora mo naxusênin. Û ya di diwa jî Zozan xanim tevî ez zanim tu malbata xwe mînak digirî. Em zanin malbata te dewlemend e, erebê wiha ne û nizanim model û marka taqîb dikin. Heyra bi xwe tiştekî me nîne em feqîr in. Tu qurbana malbata min bî. Tu qurbana kuçikê ber derê malbata min. Çi pisî pisî heq. Ya bo. Çi ye erê ya bo hey ya bo? Ê xale Remezan go meqes nîne. Go meqes nîne? Erê. De were cîranê halo êdî bora nizanim danûstandinê bike. Ez silavê jî ez nadimê te. Çikûsê pîsê heram rezîlê riswal dera hinekê. Ma meqeseke te bişiyandana me yê bixwarana. Ne wisa. Me yê meqesa wan bixwara. No. Me yê carekî porê kewê jê kira, bi carekî jî meqes ko nabe, çikûsê pîsê heram. Erê wellahî saeta te sed carê xweş dizanî. Keyo. Heye bû. E kurê min here di wî çanteyê me yê reş de heye. Meqesa me di wir de ye bêne. Meqes? Erê meqes. Madem meqesa me hebû, te çima lawik şand mala cîran? He? Ak ne hûn min fêm nakin ji boy Xwedê, ji boy pêxember, ji boy ku deqen ez wî qayîl bikim ha. De here! Êdî bes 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 hadî êdî bes! Ez ji te re tiştekî bêjim, heke bihata firotan tê pisiya xwenderê xwe de hişk bikira, nêvî bixwara nêvî jî bifirota. Yekî din. Mezinê me belasebeb negotine, mêrê xerab ne tê avîtin ne jî tê berdan. Yabo, Ti qirka min û çengê min jî di ber ve jêkê, ez nahêlim ti pora min jêkê. Bela xwe ji min veke, bere pora min wisa bimênê. Bere ez ê ji xwe re keziya çêkim, ez ê guliya berdim, ez ê guhê xwe jî qulê dikim guharkê ximê de. Ê go min dît, bere bêjê kurê Hadî çi enteklektuel e. Çi tuwel e? Enteklektuel. Tavê canim, bavê te û pîrka te nizanim çi. Li hemberî bavê xwe careke dê bêedebiya neke piyê xwe navêje ser hevdu. Senem tevlî hev neke ha. Zozan ev çi ye? Tu gorî birinc e. Ji bo çi ye? Ez ê dolme çêkim îşev. Ya ma min ji bo dolma niye ji xwe dest te razî ya min ez mêxistibû heft xulata. Ya ji bo daweta keyo me anîbû qurbana çavê te ji bo ku deqena dawetê em birinc û tirşikê bidine dawetvaniya. Wî pana neşkîs hewe ye. Hûn nizanin ka şût ye an na. Şasê pîs. Heh! Heh ji vê pincarê hûr ke. Na wela hemî hûr neke zehf e. Bila nîvî bimêne careke dî. Subhanallah, subhanallah. Dîsa çû va çol mola geya daya hevê yaw. Yaw em şeveqa geya dixwin, em êvara geya dixwin, em nîro geya dixwin. Ez nizanim geya di me de şîn hat yaw. Erê bavo, ji dereke têr xeber didin. Ha dîşev ez pincar çênakim. Çima? Çênakim. Ha, madem tu çê nakî, fikrekî min ê gelek xweş heye, ez dixwazim bi we re parve bikim. Erê. Fikreke te heye û tu dixwazî bi me re parve bikî. Erê. Na heyra na, bila bêrika te bimîne fikra te. Dibe ku pêşerojê pere bike. A din, ez dizanim tu yê çi bêjî. Ez ê çi bêjim? Tu yê bêjî zozanê hindikî av têxê, zozanê hindikî rûn têxê, rozanê hindikî xoy têxê, zozanê binê tûp kêm ke. Na na, Tê bêjî zozanê em xavî xavî bixwin. Na, ew ji têrê nake tu ê bêjî na Zozanê, em derkevin derve wek heywanan biçin. Na Zozan xanim, min ê ne yek ji va jî bigotana. Ez beriya ku ez derbasî aliyê dî bibim, ew pencer sê roj ez çûme çiyayê Qereçdaxê min pino pino min daye hevdû min aniya. Ma ji wê xweştir heye û ya di dowa jî dizanê. Fikrê min weke ku ez û Keyo em lev bidin hundirû de, em sînga hevdu bigirin û bibê qîr û qiyameta me û ta hemî li me werê hevdu. Û Keyo pêxwaz ji mal baz bidê, ez jî rajime darekî bera dûv bidim û tu jî bera dûv min bide heta ba mala Beşîro. Bana wî helbet ew tax me were bi civê bije xêr e, eyb e, kur û filan mêvan wê me bêxine hundirû de. Em ê şîva xwe jî bixwin, em ê ça xwe jî vexwin û em ê fêkiyê xwe jî bixwin. Û em ê paşê rê bigirin wene malê. Nabe. Ê di birçî de bimrî jî ez gotina te nakim. Wala keyfa xwe ne. Tu dixwazî, hûn dixwazin, werin hûn dixwazin newin. Xwedê ez ê herim ba mala Beşîro. Ez zikê xwe ez ê zikê xwe bidime ber mirîşk û tirşikê û bilincê. Heta bi dewsî ez ê bêx bikim. Na wala dem demî ez ê heme wa mezêlê dî jî kes min nebînê. Ez ê xwe hilkutim û bi vî alî va û bi vî alî va û bi vî alî va ez ê wilo bi sîqa dagirî min xwe heta sê roja ku ez birçî nebim hewceyê te û keyê te nebim. Eh ew ez ê çom herim. Ya du sal e tu paltoya me xwe dikî. Çifteka bavê te ya. Ev çi ye te te? Fındık na. Fındık oğlum. Çifteka bavê te here fındıka miştere anîne newlo. Mêxtûne heft qul û qebêna da. Kura law me ev ji nîşaniya te re bi hêz dabû. Ji bo ku deqe nan bidine mêhvana te tu herro firtê serê tu dixwê. Ê erê ya bû ez her sal çime findiqa ez ji xwe re tênim, ez difiroşim ez ji xwe re sê çar kulma jî dilênim. Ji bo ku ez geyayê te nexwim ji xwe re sê çarek anînim ji bo ez bixwim ya te dîsa findikên min birin ya. Erê wela xêra Xwedê ya. Nexwe tu here ji xwe re bişixule. Zozan xanim bila here ji xwe re bişixule. Ê malik li min xirab bû ez kî wela ku ez we têr nakim. Hadi derkev derkev. Ev ez ê çûm herim. Kew, ra balkona bişê. Ez jî ne cil hene ez ê raxim. Tamam ya dê. Çi çi çi? Balkon? Şu lawir ne hewcê balkon şûştinê ya. Wextê ez hatîm dinya ewr bû. Namênê deh deqê dî wê ji xwe baran werê. Wextê ku baran hat. Paspasekî lê bide, pê kîncikekî jî ziwa bike, eva xilas bû çû. Zane fatora avê çiqas zam hatiye serê hey? Subhanallah. Tamam ya bo. Vazê her me ser balkonê ez ê hêviya baranê mêrim ku baran were. Ez ê destê xwe jî vekim ku ez ê dua jî kim ji bo baran zû were. Hadî, fikreke min heye. Madem tu dibêjî baranê bibare, zanî bîneke pîs ji te tê. Bin baranê ji serê xwe bişû û sa werê. Keyo, qalibe sabûn bavê xwe ra bîne. He, gava ku te serê xwe şûşî, zanî diyar e ku tavê derkeve. Bin tavê ji xwe ziya ke pêncgir neherime. Wey saeta te sed carî xweş. Haş te re hebo sabûna te jî va dîsa zê çim înşallah lehî rabê înşallah ku wilo ev der ber lehiyê herin. Here here zêde xeber nede. Yaw Zozanê bi rastî jî yanî carna jî fikrê te gelek xweş in ha. Yaw fikre ji vir de heta ba mala Beşîro qederek dûr e sê taxt navbera me de ne. Li nîvê rê de Baran werê, ez xwe tazîm kim sabûra min jî berîka min de ye û ez serê xwe cilê xwe hemî ez bişû heta bigihême malê jî ez ê ziwa bibim. Xatirê we. Êdî em hev dikin ne saetê. Wey saeta te xweş. Keyo! Aya dê. Ha ji te re pere. Here porê xwe jê ke hê ku bavê te nehatê tamam. Ji xwe bavê te têra xwe me rezîl dike. Xweşik van derê te bila xweşik bin wan. Amed ez ê here kir xwe re. Dayê xwe bara serê te. Hadi. Çi hatiye bi kewr min? Kewr min. Hadi çi bû hadi. Çi hatiye? Hadi. Hadi. Min 50 lira da keyo hadi. 50 lira? Beni kuru wa para. Tiştekî tune serê tenê şikestiye. Na na ba başî başî. Na na baş. Serê min şikestiye. Na na tu başî başî. Ya Zozanî ez dedî ez çûma ba mala kurapê xwe Beşîro. Ez gihatime nîvê rê nîvê cehdê meza taviya baranê dayê da. Min jî raşta sabûna xwe min ji berîka xwe derê xist û min got ez ê serê xwe bişûm. Birano ez çi bibînim ez çi nebînim. Erebek hema hat got wirî girk. Bin çengê min da û ez avêtime wî alî. Ez xistime vî halî da. Xwedê rihê te bistîne hatî. Wê Xwedê bi çi qasî pere lê diçinan na? Ya tu dimrî dimrî hê doza pereyan dikî hatî. Kurokeyo ka bişêne tu ambulansekî. Tabiya bû. Na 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 ambulansî ez zanim wê pera bixwazî. Belaş me nabê nexweşxanê. Zozanê. Ha ha. Keyo. Baş li min guhdar bikin. Ev wesiyeta min e dawiyê dibe ku ez 100% ez ê herim û hew vegerim. Min li bajêr neveşêrê. Ji ber ku mezelê bajêr hebî peran e. Min kerekî siwar min bişêne gund. Zozanê qurbana çavê te. Va cila jî paşî ji min bike û bila ji keyo li xwe bike xwedêkî. Eya bo çakê çi xwe diya min a. Hay hadi.